بینەرێن هێژا دەماوە خۆش بە پێبخۆشم جارەکە دی بوەرە بم بۆ پێشکەشکردنا خەلەکێکی ji pirtûka min ya Melayê Zîrî Şêxê Aşiqan e. Bêcarê jîngeha rewşenbîrî. Berî em derbasî lêkolîna xwe bibin, giring e em jîngeha rewşenbîrî di serdema Melayê Zîrî de nas bikin. Di destpêka sedsala deha ya koçî de jiyana zanyarî û rewşenbîrî di Kurdistanê de di bilindtirîn as de bû. Ji ber ku Osmanî wek desthilat di wê demê de nedibûn rêgir di ber belavbûna rewşenbîriyê de. û ji hêleke dî ve guhdanek mezin û piştevaniyek bêsînor ji hêla mîrekên Kurdan bo zanyar û dibistana û senterên fêrkirinê hebû. û rola va dibistana di belavkirina zanîn û rewşenbîriyê de berçav bû. Giringtirîn dibistanên belavbûyî di Kurdistanê de di wê serdemê de ev in: Yek, dibistana Mîr Evdal li Cizîra Botanê, belkî Mîr Evdal kurê Ezîz ev dibistan ava kiribe. Du, dibistana Sor li Cizîra Botan, Mîr Şeref kurê Bedirê Evdal ev dibistan ava kir û Cizîrî wek mamoste li vê dibistanê kar dikir. Sê, dibistana Şerefî li Bedlîsê, Şerefxanê Bedlîsî bapîrê Mîr Şerefxan xudanê pirtûka şerefname ev dibistan ava kir. Çar, dibistana Dawûdî li bajarê Xêzanê, Mîrê Xêzanê Dawûd kurê Mîr Melek ev dibistan ava kir. Pênc, dibistana Qubbahan yan Quba li Amîdiyê bi vî navî hat naskirin ji ber ku Qube lê hebûn û belkî jî ji navê Mîr Qubad Beg kurê Sultan Husên Welî jî hatibe. Şeş, dibistana Mîr Hesen Welî li bajarê Muksê ya bi ser Hekarê ve ye, Mîr Hesenê Muksî ew ava kir. Heft, her pênc dibistan, ev ê goznavê wa bêjin: Xetîbî, Hacbegî, Şukrî, İdrîsî, İxlasî. Ev pênc dibistan li bajarê Bedlîsê. Ev dibistan taybet bûn bi xwendekarên zanînên olî û kar û barê xwendinê di van dibistanan de ser milê mamostene hêja bûn ku zanistên olî û aqilmendiyê şanî xwendekara didan. Ji bilî van dibistanan gelek dibistanên dî hebûn. Ew ên ku bi ser mizgeftan vebûn û ew mizgeft û dibistanên bi ser ve bûbûn senter bo belavbûna zanîn û rewşenbîriyê. Vêje rewşenbîrê wê demê pêşnimêj û xwendekarên zanîna olî bûn. û her di wê demê de gelek torevanên binav û deng diyar bûn di hunerê wêjeyî de mîna Mîr İmadeddîn, Feqeyê Teyran, Eliyê Tirmaxî û Melayê Zîrî jî yek ji wan bû. û her di vê serdemê de rêçikên Sofîtiyê li Kurdistanê belav bûn û bernastirîn rêçika Sofîtiyê rêçika Qadirî bû, ya ku
عبدالقادر گەیلانی 407 561 کۆچی ئەو ساز کرد و gelek şaxên vêrêçkê li dewletên misilman çêbûn. Di payra xelkê bêtir berê xwedan rêçka Neqşibendî ya ku Şêx Xalid Neqşibendî 717 ta 791 کۆچی ئەو ساز کir û cizîrî ser rêçka Neqşibendî bû û kartêkirina vê jîngehê ser helbestên cizîrî berçav e û di lêkolîna me de bêtir diyar bibe. Bi xatirê we bihêvî me hûn di xêr û xweşiyê de bin û ta xelekek dî bi xatirê we û Xwedê li gel bi we be.